Mirovên xêr hatin ser çava. Ez mera malo me endamekî Asayîşa Êzîdxanê me. Ema weke Asayîşa Êzîdxanê em 90% erkê parastina vê civakê em pê radibin. Yanî şer alozî, nexweşî, em bêjin du eşîr bigine şer, çi mişkilat yani çi mişkilat ne vê civakê de çê bem weke Asayîşa Êzîdxanê erkê parastina vê civakê em pê radibin. 90% ji xelkê vê civakê, ji miletê me, ji civaka me, ji erkê parastin û berxwedaniya asayîşê radiye. Hikûmeta Iraqê bêt û ji me re bêje yan jî PDK bê ji me re bêje yan jî Tirkiye bê ji me re bêje em wek dewlet we qebûl nakin, em jî wek rêxistina vê civakê em jî wan qebûl nakin. Yanî çi biryar bête dan, çi çi îtîfaqî bête kirin, çi tişt bête encamdan ji me re nexema. Ji ber ev 7 salên 7 salê me temam bûne, zehmanekî me temam bûye jî şehîdên me. Ama me weke Asayîşa Êzîdxanê, weke hêzên YBŞê, weke YJŞê me xwe nedaye paş. Ama îro dewleta Iraqê bêt û biryareke li dijî me derêxe û bêje win weke Asayîşa Êzîdxanê win ê erkê parastina evê civakê bi cih bihêlin û bihêt çend biryarên ne berjewendî vê civakê de ji me re derxîne, em weke Asayîşa Êzîdxanê wan biryara red dikin. Yanî beriya ku ew bêjin me ew biryar red kirîne. Berî ew bêjin jî me ew biryar red kirîne. Ji ber em wek Asayîşa Êzîdxanê em zanin çi tişt berjewendiyê vê civakê de û çi tişt ne berjewendiyê vê civakê de. Ji ber em jî kurên vê civakê ne. Em jî ji vê civakê ne. Ti carê jî em wek Asayîşa Êzîdxanê biryareke li dijî berjewendiyê vê civakê em qebûl nakin. Destpêkê xêrhatina qenatê we dikin. Em jî wek Asayîşa Êzîdxan em 7 sal in li ser vê axê parastina vê axê dikin. Yanî îro dewleta Iraqê wisa dixwaze bi hêza xwe ya hay vê asayîşê tune bike. Ama em hêza Asayîşa Êzîdxan em ka çi pirsgirêkeke vê civakê hebe em vê re dibene harîkar. Civak jî îro bi maya kêfxweş e. Ew jî bi maya radiya îro hêza Iraqê wisa dixwaze asayîşa me tune bike. Ama ev 7 sal in ev kedeka me li ber vê axê de dayî, zehmetiyeke me dayî wisa hêzekî bê bixwaze bê keda me li erdê vala derêxê ama em jî wî tiştî qebûl nakin. Çi bête xwestin jî em ê berxwedaniya xwe bikin, berxwedaniya vê axê bikin. Heke dewleta Iraqê şer jî bixwaze bê em ê şer li hemberî dewleta Iraqê jî bikin. Ama me heta roja îro me xwe ji ber çi tişta nedaye alê. Em îro wek Asayîşa Êzîdxan wek parastina Şingalê yanî em 7 sal in em berxwedaniyê ji vê axê dikin. Yanî 2014 jî her ev hêz bû YBŞê bû YCŞê bû Asayîşa Êzîdxan bû bû yanî her kesî def ji vê axa Şingalê berda ferman li ser vî gelî rabû. Yani dîsa ev hêz bû xwe li vê axê kire xweyî ev ax ji destê dijminê qirêj parast û rizgar kir. Ama îro dewleta Iraqê wisa dixwaze careka din vê hêzê tune bike. Ama dewleta Iraqê bê û bêje ez ê we tune jî be em tune nabe. Em zarokê vê axê ne, em zarokê Şingalê ne. Tê însanî ka dewleta Iraqê bihane bigirê bêje PKK li vê derê ya nizanim çi ye tiştekî wisa nîne em hemê zaroyê vê axê ne, em hemê zaroyê vî gelî ne, em parastina axa xwe dikin, parastina bîr û baweriyê xwe dikin, xwe bû mizargehê xwe dikin, em parastinê ji van tiştê xwe dikin. Ama vîva dewleta Iraqê wisa destxweşî li hêza Asayîşa Êzîdxan û YBŞê û YCŞê kirbeke nuh ew jî parçek ji vê axê ji Iraqê parastiye, parçek ji dewleta Iraqê parastiye em jî Iraqî ne. Ama dewleta Iraqê îro dixwazî me tune bike. Yanî vî dewleta Iraqê wisa destxweşî li hêza asayîşa Êzidxan YBŞ'ê û YCŞ'ê kiribe kenehu wan av axa Şingalê parast, axa pîroz parast ama dewleta Iraqê îro van behane digirê dibêjî lazim e asayîşa Êzidxan tune bibe çi bibe bila bibêjî em dev ji îrada xwe bar nadin dev ji axa xwe bar nadin em şehîd jî bikevin li ser vê axê em ê şehîd şeref û namûs em ê şehîd bikevin û em dev ji axa xwe bar nadin ser sere û ser çava hatî.